Ez Sîmav Bekarî me, temenê me 17 salî. Ez li Abawa Nadiya Serdem im, li bajarê Amûdê ez tedrîbê dikim. Ev heye demek baş ez bi voleybolê dilîzim. Teqrîben ev heye sê sal çar sal ez dilîzim. Destpêkê min hinek astengî dîtin û civakê ev tiştê han eyb didît û ke jin bi voleybolê dilîzin. Bes tevî wilo min ev astengî derbas kirin û ez heya ana dilîzim. Zehmetî hebûn ji aliyê civakê de û ev eqliya berê li ba we hebûn. Didîtin tiştekî eyb e jin bi voleybolê bilîze. Bes ehlê min ji min re muşecî bûn û wa pişta min girtibû wa yanî teşcî dida min û ez berdewam bikim, ez bilîzim, ez guh nedim tişta haliya. Fe min istimrar kir û yanî ana bûyî tiştekî adî û jin bi voleybolê bilîze. Ew bi rastî hîwayeta min bû û min dîtin, min vîdeo vîdya dinarî kêfa min jê hat, min xwest ez jî bi vê lîstikê bilîzim. Fe bû wek hîwayê ba min, min xwest ez vê hîwaya xwe bimerisînim. Fe min lîst û yanî ehl jî ji min re muşecca bû. Hestekî xweş e û jin bi voleybolê bilîze, bi futbol bilîze yanî wek berê û nikarîbû didît ev tiştekî eyb e, civakê nedihişt û bilîze. Bes ana yanî tiştekî xweş û jin jî bilîze. Ez dibêjim û çi kesê û kêfa wî ji voleybol be ya futbol be ya tiştên din bin ji elaba ser vî tiştî bisekine û bi hinek hene hîwayeyê ji war jî bes û civak ji war dibe aîq û vî tiştî nikarin. Bes ez dibêjim û gerek bêtir muşecî bin ji war û hîwayatê xwe bimerisînin. Ez spasiya we dikim û ev mecal we da min ez biaxivim û belê ez spasiya muderbê xwe Xelîl Çamo dikim û ew ji min re sened bû, ew ji min re qidwe bû, ew alîkar bû min re min re teebî hişt ez bigihim ser vê asta hanê. Ez spasiya we dikim û spasiya we dikim.